Wecîh te çalakiyên li herêmê şopandin bi taybet li dijî bihabûnê bertekên gel hene. Bi taybet ev biryarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê ku girtine li dijî wan xwepêşandan tên darxistin. Rewşa dawî çi ye em agahiyan ji te bigirin? Belê Rênas silav ji bo te û hemû temaşevanên Nûçe TV. Bi rastî ev heyama sê rojane xwepêşandan li bajarê Qamişloyê berdewam bike ji ber xirabûna şert û mercên jiyanî û bihabûna sotemeniyê û hem mazot hem benzîn yanî bandoreke neyînî li ser jiyana welatiyên herêmê kiriye û hem jî ajokarên herêmê yanî ji saetên serê sibehê ve xelkên xelkên bajarê Qamişlo û her wiha ajokarên ku li ser xetên Qamişloyê kar dikin bi rastî jî yanî bi xwepêşandanan derdikevin qadan û vê yekê nerazîbûna xwe li hemberî vê yekê tînin ser ziman. Ji xwe herî dawî jî îro li li ser mefreqeya Elaya ya ku rojhilatê bajarê Qamişloyê ye li ber li ser rê sekinîn û rê rawestandin ku ji bo ku çareseriyek ji vê yekê were nedîtin her wiha bi bi rêveberiya sotemeniyê re jî civiyan û yanî daxwaz ji wan kirin ku ev pirsgirêk çareser bibe ku karibin yanî ji bo ku karibin nirxê sotemeniyê vegerîn wekî yê berê ji bo ku ajokar jî dikaribin weke berê esarê xwe derbas kin yanî berê benzîn bi 425 lêreyê Sûrî dikirî lê ema niha yanî bi her litreyek bi 8000 lêreyê Sûrî jî dikire yanî berê heftî litra litre benzîn bi 35,000 lêreyê Sûrî dikirî lê ema niha her heftî lêre her heftî litre benzîn bi 650 lêreyê Sûrî dikire ev jî bandorekê li ser wan dike û ji bo vê yekê yanî dema ku bihabûn çêdibe vê yekê jî hêştiye ku yanî ew jî nirxê wan bilind bikin nirxê ku yanî dema ku welatî bi waran siwar bin yanî evê kesên ku ajokarên ku taksiyayên ku ser xetê dişixulin vê yekê jî ji bo ku karibin nirxê wê biha kirine yanî berê yê ku diçûn ji nav yanî li taksiyan siwar dibûn yanî esarên wan jî kêm bûn yanî derdora her yên xeta ez behsê bikim ku 2000 her yek 2000 didan lê ema niha 5000 û zêdetir jî derbas kiriye yanî îro li seranserî parêzgeha Hesekê bi giştî jî hem li Hesekê hem li Qamişlo hem li Dêrikê jî xetên ku yên ku geracata yên ku diçin di navbera bajaran de bi giştî jî hatina rawestandin yanî ajokar dibêjin em nema dikarin derkevin ji ber ku ev jî bandorekê li ser wan dike nikarin esarên xwe jî buha bikin ji ber ku bandorê li ser welatiyan dike hem welatî û hem cotkar jî ji vê yekê pir dilgiran in ku pir dilgiran in ku çareseriyek ji vê yekê re werditin her wiha ji xwe ajokar bang li aliyên peywendîdar dikin ku çareseriyek ji vê pirsgirêkê re were danîn û mazot jî hem benzîn vegere buhayê xwe yê berê ji bo ku karibin birêve yanî rojaneya xwe birêve bibin. Wecîh ez vê jî bipirsim ji ber ku di van demên dawî de bi taybet di dema we mewsîma îsal de ji ber ku berhemekî baş yanî ji ber şilî zêde bû baran zêde bû berhemekî baş ji erdên zewiyên Rojavayê Kurdistanê dihatin. Di vî milî de hikûmeta veguhêz a Sûriyê biryarên ku ji bo nirxê genim dabû pir ji aliyê nişteciyên herêmê ve rastî bertekan hatibûn we di nûçeyên xwe de jî vêya gelek caran parve kiribûn. Niha jî eger nirxê mazotê biha nîşan dide ev rewşekî çawa derdixîne holê li milekî nirxê genim erzan nîşan dide li milekî jî nirxê mazotê ku di van deman de pir pêwîstî pê heye ji bo nişteciyan ji vî milî ve rewşekî çawa daye avakirin? Belê Rênas ji xwe te jî amaje bi wê yekê kir yanî buhayê sotemenî û hem jî ku piştî baraneke baş li Rojavayê Kurdistanê bariya ku bi taybetî ji xwe herêma Cizîrê ku li wê yekê tê naskirin ku yanî herêmeke ku çavkaniya wê ya sereke li ser çandiniyê ye ku Ji bo vê yekê jî yanî nirxê nirxê genim hatibû diyarkirin ku 46,000 lêreyê Sûrî paşê jî yên nû paşê jî 900 lêreyê Sûrî jî lê zêde kiribû yanî wate 4 milyon û 600 lêreyê Sûrî yê berê ku jê re hatibû diyarkirin yanî rastî ev jî barê welatiyan giran dike ji xwe. Tevî ku nirxê wên kêm e jî, yanî vê yekê jî piştî biryara hikûmeta veguhêz ya Sûriyê ku êdî genim wernagire ev jî bandorekê li ser welatiyan dike ku karibin yanî piraniya deverê debara wê li ser jiyanî ye lê êdî ew jî yanî gelek zehmetiyan li herêmê çêdike ji xwe. Yanî nirxê behsa nirxê mazot û sotemeniyê kir, li gorî hatiye ragihandin hikûmeta veguhêz a Sûriyê dixwaze nirxê sotemeniyê li seranserî Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bike yek yanî bike 80 sentên Amerîkî. 80 sentên Amerîkî mazot li sotemenî bi giştî li herêmên di bin kontrola hikûmeta veguhêz a Sûriyê de tên firotin. Ew dixwaze li vê derê jî bi heman sereyî were firotin. Belê. Wecî ez vê jî bipirsim ji aliyê rayedarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê li dijî ku ev bertek tên nîşandayîn tu daxuyanî tên dayîn gelo? Belê Renas bi rastî yanî heta niha ti daxuyaniyeke fermî derbarê vê mijarê de nehatiye zelalkirin ku çima buhayê vê yekê tê bilindkirin buhayê sotemenî û mazotê wana jî yanî vê yekê bandor dilgiraniyek li ser welatiyan çêkiriye hem ajokaran çêkiriye û ew jî daxwaz dikin yanî hem ajokar hem welatî daxwaz ji hikûmeta veguhêz a Sûriyê dikin ku yanî zelaliyekî bidê xuyakirin ku çima ev nirx buha ye yanî yanî lê heta niha ji hem ji aliyê peywendîdar re ti daxuyaniyekî fermî derneketiye ji xwe di îro xwepêşandanan de jî yanî dema ku li gel wan civiyan û biryar e ku yanî li gorî civînên ku bi rêveberiya sotemeniyê re hatin kirin û hem di navbera wan û ajokaran de hat kirin ku vê yekê di hefteya bê de were çareserkirin ev mijare.